Heftemîn salvegera şehadetê şehadetê de em rêhevala me rojnamevan Şehîd Deniz Firat û di şexsê wê de tevayî şehîdên rojnamevan ên ku li ser şopa heqîqetê ket dane, gihane şehadetê û bûne şehîdên heqîqetê û tevahî berxwedêrên ku li hemberî çeteyên DAIŞ'ê şer kirine û gihane şehadetê bi rêzdarî bi bîr tînin, bejna xwe li hemberî wan ditewînin. Weke tê zanîn di sala 2014 an de çeteyên DAIŞ'ê yên li dijî mirovahiyê ku bi destê dewletên nijadperest û faşîst hatin avakirin, li ser Kurdistanê hatin belavkirin û hat xwestin ku tevahiya bedewiyên mirovahî û azadixwaziya gelan di şexsê Kurdan de were tunekirin. Ji Kobanê heyanî Şengal û Mexmûrê êrişên êriş û konsepta tunekirinê ya ku di dîroka mirovahiyê de nehatiye dîtin, hat pêkanîn. Li hemberî vê konsepta tunekirin, îmha û qirkirinê bi pêşengtiya şervanên azadiyê ji Kobanê heya Şengal û Mexmûrê her qadekî vegeriya kelhên berxwedanê yên parastin û rûmeta mirovahiyê. Tê zanîn ku hêza çeteyên ku hêza çeteyan ên kujer nirxên mirovahiyê bi destên dewletên faşîst ên ku hebûna xwe di tunebûn û qirkirina gelên azadîxwaz de dibînin hatiye avakirin. Êrişên hatine pêkanîn jî ne êrişên ji rêzê ne. Êrişên li ser dîroka çand, bawerî ango bi giştî êrişên li ser hebûna gelan pênase dike. Ji ber vê yekê jî weke wargeh weke wargehekî ku xwe li ser bingehê fikir û ramanê rêbertiya rêbertî ya paradîgmaya demokratîk, ekolojîk û azadîxwaziya jinê birêxistin dike bû hedefa êrişên çeteyên DAIŞ'ê. Di encama vê di encama vê êrişê ku ji aliyê çeteyên DAIŞ'ê de hatiye pêkanîn de di heştê Tebaxa 2014 an de rêhevala me ya rojnamevan Deniz Firat ku êrişên DAIŞ'ê yên li ser wargehê dişopand û li ser şopa heqîqetê rastiya dihat jiyîn ji tevahî mirovahiyê re radigihand, hat şehîdxistin. Tê zanîn ku rojnamevantî bi xwe ketina nava lêgerînên heqîqetê û bûyîna û bûyîna şervanê heqîqetê ye. Rêheval Deniz jî him li him bi kesayeta xwe him bi lêpirsînên xwe yên yên jiyanê wê ber bi têkoşîna azadiyê ve bir, vê rastiyê ji dil ji dil de jiyan dikir. Ji ber wê bi kesayeta xwe ya dilnizm, têkoşer û welatparêziya xwe ji me re bû çavkaniya hêz, mînak û morala herî mezin a bûyîna lêgerîna heqîqetê. Rêhevala me rêhevala me ya rojnamevan û şoreşger Şehîd Deniz bi keda xwe ya giranbiha, bi pênûs û dîmenên xwe bû yek ji şervanên heqîqetê ku di oxira lêgerînên lêgerînên azadiyê de heta dawiyê têkoşîn kir û rastiya ji û rastiyê ji mirovahiya pêşverû re ragihand. Tê zanîn ku ev konsepta qirkirin û tunekirinê ya ku bû ya ku bû sedemê şehadeta Rêheval Deniz Firat îro jî berdewam dike. Lewra li her çar aliyên Kurdistanê li ser hebûna Kurdan êrişeke pir mezin ê ku hêzên faşîst û nijadperest di binya konseptekî nû ya qirkirinê de dixin meriyetê mijara gotinê mijara gotinê ye. Weke rojnamevanên ku li ser ket û mîrata nasname û xeta çapemeniya azad ku ji Gurbeteliyan heyanî Denizan, Nûjiyanan û Rizgaran hatiye avakirin, kar û xebatên ragihandinên dimeşînin, erka me ya herî sereke bi bi şopandina heqîqetê ragihandina rastiyê ye. Bêguman xwedîderketina ked Keda wan encax bi pêkanîna erk û berpirsyariya ku weke mîra weke mîrat e ew ji me re hiştine gengaz e. Ser vê biryardariyê em careke din di heftemîn salvegera şehadeta Rêheval Deniz Firat de tevahî şehîdên xeta ragihandina azad, tevahî şehîd û şervanên heqîqetê bi rêzdarî û minetdarî bi bîr tînin. Soza xwe ya li ser şopa heqîqetê bilindkirina tekoşîna wan û pêkanîna armancên wan dubare dikin. Em jî bi navê malbatê Dibêjin bira serê Rêbertiya me sax be, serê gelê Kurd, serê Wargeha Şehîd Rûstem Cûdî sax be. Bi rastî ku bi sedan sal jî bi ser şehadetê şehîdê me re derbas bibin, rojekî wek roja îro wek îro ew bûyer çêbûyî, îro me şehîd dayî. Ji ber wê jî rastî belkî hestê min ku ez bînime ziman de ji bo min pir giran e lê hema Tişta ku ji me tê xwestinê li ked û emegê wan, li pênûsa wan, li sîlaha wan em xweyî derbikevin. Em karê xwe xurt bikin. Tişta ku şehîd ji me dixwazin ev in. Ez dîsa jî dibêjim bi rastî jî bo me îro rojekê ku heştê mehê ez dibêjim ku salvegera du zarokê me yî Şehîd Sarya, Şehîd Deniz Herdk eynî di vê rojê de tevlîbûnê wan, şehadetê wan eynê rojê ji bo me wek malbat pir giran e. Lê hema ji bo welatê xwe, ji bo azadiya gelê xwe ku canê xwe dan, ku feda kirin, em jî şopdarê riya wan in wekî malbat em soz didin li hemberî gelê xwe, li hember şehîdê xwe, rêbertiya xwe ku hetanî dawî Damlek xwîn di canê me de hebe, em li ser vê rêyê bin, em ê bişopînin heta serkeftinê. Ez dîsa serkeftinê ji bo gelê Kurd tev dixwazim, Edwîn şehîd namirin, bijî Serok Apo. Bijî Serok Apo.